Endamê Navenda Jineolojiyê yê Heleb hîro me xwest em wek endam yê jineolojiya zanistê jin em bol bikişînin ser tondiya li ser jinê. Yanî wek em zanin tondî li ser jinê ne tenê olî lêxistin yan jî olî malbet. Tondi li her cîkî heye. Yanî em kanin bibên li mektebê, li kor, li mal her olîkî heye. Yanî hev tişta tê ser jinê bi zer. Yanî em kanin bibên ino enif ser qiçko jî heye, enif li ser mêr jî heye. Bes ê pir bolê dikişîne enif didd el mer'a ye. Yanî em kanin bibên ino enif didd el mer'a her olîkî xwe dikişîne. Xêr e li ino hawo pir pê tesîr dibe. Him selbî him yanî olî din jî. Him tesîriyê bi nefsî gêndi dike, him tesîriyê bi canî gêndi dike, him tesîriyê bi olî fikrî ê gêndi dike. Yanî pir jinin hene ba'dî enif ser gêndi çê dibe bi întîhar difikirin. Dibên ino gerek em xwe bi vê jiyanê xilas kin yan jî vê mişkilino gerek xilas bin bi întîhar. Yanî seke çiqo tiştin zêde dibin him întîhar him tesîriyê li qiçko jî dike. Doxîdek di vê malbetê do enif li ser gêndi çê dibe tesîriyê li wê qiçkino jî dike. Ino doxî mezin dibin hew jî orto bi tiştinî cuda difikirin. Yanî dixwazin tim bifikirin ino xalas enif ji çûkû do me dî gerek orto tim bi me re be. Yanî doxî hew qiçkino jî mezin dibin hîn enif li ser wan zêde dibe. Ino ji çûkû do vê tiştî vê tişto dîne û bi vê tiştî difikirin hetanî ku mezin dibin orto hew jî bi enif difikirin. Û li kêlek wê jî pir cema pir jinin bi nav û deng hene. Giştin heta em bibên feylesof, em bibên merhelê siyasî, pir jinin siyasî hebîn. Lê em rêk li pêşî wê jina hat qutkirin. Çû hat qutkirin? Pir jinin hene hikm el-i'dam pê derket. Pir jinin hene hatin rûnişkandin ino nû meşin û vê rekê temam bikin. Hew jî enif e. Em kanin bibên ino enif her olîkî tesîrî pir dike li ser jinê. Leno em kanin bibên ino dewlet him ê mezin him ê dewletî din. Naxwazin jin hîn zêde bibe, naxwazin jin bifikire, em kanin bibên naxwazin jin tiştekî ecer bike. Lê ema îradî jin û quwetî jin heger hebe û mekin be dixwaze her tiştekî bike û dixwaze her tiştekî di xwe de zêde bike. Yanî heta em ji enif xilas bin gereke quwetî jinê hebe, gereke îradî wê hebe, gereke berî giya ji xwe de dest pê bike heta kanibe wê civakê orta xilas ke û enif hîn xilas bibe û hîn sivik bibe. Navê min Hêvî Şêxo ye, endamê Merkezê Jineolojiya Heleb. Wek em zanin vê mehê de roja şiddeta li ser jinê ye, tundiya li ser jinê. Wek xuyan dibe tundiya li ser jinê di 5000 sal de ye. Yani ne rojeke ne didiye. Yani jin hatî şikandin, hatî qirkirin. Lê ama di sala 1960 de di wê sê xuşkna dema serê xwe rakirine li hemberî destdarê tirê xwe. Wê demê de piştî wê rojê, piştî wê salê reismeliyetê wek nîşan kir ew roja, roja şiddeta li ser jinê. Ew jî bi keda jina bû yanî ew jî bi wekî dibên ser jiyana wê jina bû. Lê ama li piştî fikr û felsefê seroketiyê jin hîn rûnî bû. Yani seroketiyê vê vê roja yani bihişt jin hîn xwe tê de bibîne, jin hîn xwe xwe nas ke. Piştî fikr û felsefê seroketiyê Serok Abdullah Öcalan me dî meczera li Paris bûye li ser sê şehîdan Sekîne Cansiz û hevalê di wê. Yani ji wê rojê de jin her bêtir xwest xwe nas ke, xwest tekoşîn bike, xwest îrada xwe derxê û lê. Yani ji ber wê gerek hemî jin, her jinek li ku derek heye, her jinek ku band dike dibe ez jin im, tevlî vê refê bibe, tevlî refê şoreşgeriyê bibe, gu hîn azadiya xwe nas ke, azadiya civakê nas ke, got hîn civakê serrast bike, civakê jî azadî bike, ber ve azadiyê biçîne. Navê min Cîhan Îbeşe, endama Jineolojî a Merkezê Heleb. Wek em zanin va rojina rojê ê tendiyê ser jin e. Lê bes ne gerek ino em rojek muhedded tenê em ser tundiyê ser jin denkin. Lê her tim tundî ser jin heye. Her roj tundî ser jin heye. Emedar sinê wekî dibênî demê salê giştî tundî ser jin heye. Wek em dibînin hundir rojava de tundiyê herî mezin ser jinê çêdibî. Doxê dewletê Tirk dewletê Tirk a dagirker hevalên jin ê leşgerî ê medenî hedef digirin, ên hundir kar de hedef digirin. Hev tundiyê herî mezin e li hember jinê çêdibe û jinê tund dikin. Wek em dibînin jî ser wek me dî ino dewletê Tirk hem mantiqê me Şehba jî qesif dike, di wir de jî hevalê jin hatin hedefgirtin, hatin şehîd êxistin. Hev jî ber ku ber fikirê jinê tirsek wan heye, pêşketinê jinê tirsek wan hember fikrê jinê heye. Jin bi azadiyê xwe gîne, jin jiyana azad be. Hember vî tiştî şer dike dewletê Tirk li hember jinê, hember fikirê jinê. Vî tiştî kar tîne. Wek em zanin jî ino tundiyê ser jin ji sala 1960 de li ser sê xaka hat meşandin. Doxê di memelê de kar dikirin lê bes wek hevî musawat ortê jin û mêr de wir de tune bûn. Di wir de jî şoreşek çêbû, şoreşeke jinê di hundir wê memelê de çêbû. Lê bes dîsa wa jinana hatin hedef girtin ji bo wê şoreşê jî vemirînin. Wek em dibînin jî di hundir Efrînê de jinên me yê Kurd pir astengî dibînin. Hem îxtîsab dibînin, hem dikevin zindana, hem dizî ji malê dibe. Yanî di hundir Efrînê de jin mekin muennefet wir de. Ne azad e, nêrînê xwe nikanê bide, karî xwe nikêne pêk bînê. Ji ber ku ino çetin hundir Efrînê de Jin hedef digirin berî giştî. Em wek zanista jineolojî em dixwazin jin xwe birêxistin bike, xwe we'y bike, derdorê xwe bibîne, hember vî tiştî ser jinê dimeşî biskine, xwe mekin bike, xwe bi hêz bike, ê xwe çû hêz bike, bi fikr û fikr û felsefe Rêber Apo de ê xwe bi hêz bike, bi perwerdekê xwe di hundir fikrê Rêber Apo de. Di vir de mesela em bên wek hevjiyana azad. Hevjiyanek azad hew di hundir di hundir jiyanê xwe de pêk bîne. Wek hevî min navberê mêr û jin de hundir kar de hundir malbetê de kanê bi kar bîne. Bin slogana jin jiyana azadî de jiyana xwe berdewam bike.